Şaradariya bajarê mezin ya Stenbolê li qada çalakiyan ya Yenîqapiyê ji bo welatiyên ku ji ber vîrusa koronayê guh didin banga li malê bimîne û ev demeke ji malê derneketin û ji çalakiyên civakî bêparmayîne, çalakiya sînemaya di erebeyê de li darxist. Welatiyên beşdarî çalakiya bi duruşma park bike û temaşe bike. Hatî li darxistin bûyîn, dibêjin ji ber vîrusa koronayê bi mihane ji malê derneketine û bi xêra van çalakiyan hinekî bêhna wan derket. Valla çok güzel bir etkinlik. Dimihûnî wan em li malê derneketin. Bi rastî jî bêhna me teng bibû. Bi wan çalakiyan bêhna me derdikeve. Em bi malbat ve hatin û weke rojên berî di erebeyê de li ser ekranên mezin em fîlma temaşe dikin. Gelmek isteriz tabii ki. Etkinlik çok güzel görünüyor. Çava me bihîst ku çalakiyek wisa heye, ez û hewjinê xwe û zaroka xwe beşdar bûn. Veke tê zanîn korona heye û hewa jî germ bûye. Bi xêra vê em di erebeya xwe derûdinin û di honkayê de temaşeyî fîlma xwe dikin. Bu akşam da izlediğimiz bir film. Welatiyên ku bi malbat û hevalên xwe re hatin qadê dibêjin ji derve di erebeyê de temaşekirina fîlmê gelekî xweş e û bi vê wayî dikarin navbera civakê jî biparêzin. Yani evde oturmaktan içimiz şişti ama çok da korkuyoruz. Bi rastî jî em ditirsin tevlî mirovan bibin. Bi saya wan çalakiyan em dikarin navbera civakî biparêzin û ji derve fîlman temaşe bikin. Temenê dayîk û bavê min li ser 65 ye. Ez bi van re hatim vê derê û rastî jî gelek keyfxweşin. Ev çalakiya şaradariya bajarê mezin ya Stenbolê wê du mehan bidome û her roj dê konsert bên darxistin û fîlm bên temaşe kirin. Welatî jî ereqeyeke mezin nîşanî çalakiyê didin. Orada diziye daha sonra var.